ئۆلیمپیاتên زانستی و تەکنەلۆژیە ku projeyên dahinanên xwendkar û qutabiyana bi hevkariya mamostaya di buwarên cuda cudayên zanistî û teknolojî de hene. پروژه من اول کنه هلیت فیضان مینتال سر وقتی باران دهید نوکه وقتی باران دهید دی آف اکثر چتا بن عردی و نه هلیت چه فیضان چه بن و چه آف نامینال سر شارع. پروژه مدرسه کریه کو آف نیست که کاره بید ما آگهدار کردن کو آف نیست که کاره بید و چه شورتت کاره بشه نبن و آگر نبرید تمام. Êk ji mamosteyên serperiştên vê olimpiyatê jî behsê giringiya van cor olimpiyat diket. Armanca me serekî ew e ku em van qutabiya rabînin ser van zanistê fîziya, kimya, biyoloji û robotîk û kompyûter, hardware, software ku qutabî berî bişne zanîngeha zanyerê baş hebin ser van cure proje û armanca me duê jî ew e bişên van qutabiya beşdarî pê bikin. Olimpiyatê ji derveyê cîhanê ku zanistî salane têne kirin. Di vê olimpiyatê de heştî projeyên dahinanên xwendkar û qutabiyên qonaxên seretayî û navincî û amadeyî hene ku ev proje dijlayê lijneyên taybetmend ve êne helsengandin ji bo piştgidarîkirinê di olimpiyatên zanistî û teknolojiyên nêvdewletî de. Şêrxedir Kursar News. Duhok.